Apo Barış, ya wisa vala nemîne em bînin senaryoyekî bifikirin em çend dîmene bikêşin. Tamam hadi. Tu kuro çi hatî ya? Ev fîlm e yanî ev zirnê zirnê lêxin pênc deqe me bes zirnê lêxin. Fîlm pênc deqe tê kişandin yanî. Sabah. Ez gelekî betilî me. Ez pir westiya me Sabah. Yanî tu halê min ku ez fîlm mîlman bikişînim. Tu halê min ku ez Spas nizam li ku em li ku. Yanî. Bir çiyan zikê me dêşin. Ka em biçin lehmecûnekê bixwin zikê xwe têr kin. Ciger. Ciger. Bi min dönera mirîşkan xweştir e. Ya bi ya min ew bikin. Dönera mirîşkan. Replîkek biçûk bifikirin, du kamereyê me jî amade ne, em bînin çend dîmenan bikêşin, biceribînin yanî. Sah ev doğaçlama ku çi bê xweş bû ema heval Barış pir lîstikvaniya xwe nîşan da. Lîstikvanî neke Barış rehet bilîze. Bila tu nizanim kamera tune tenê bilîze. Tamam. Ez xwe wisa dikim. Na no kuro diyar dibe ku meriv dizane tu fîlm dikişînî were tu artîst. Ê baş e replîkek bifikirin replîk. Ji min re replîkek kurdî wiha berbiçav lazim apo. Tu ev qas kurdî dixwînî. Kurd westiya Salah dev ji me berde. Tu bêje. Derdê kurdan zêde ye. Tu ê bêjî ku replîkekê bêje, replîkeke dawî êmo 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 şê koçera ders ez ê vekişim. Bêje Êmo divê êmo tu êmo şê koçera deşta mûşê çend sal e de qediya li ber darê dergûşê kar tine bezin tine çêrek tine golik tine zik dê li rûn bifiroşê were lê lê êmo. Barış tu? Replîka te çi ye? Kuro ev cixare nebûye derhêner çawa fîlm kêşan nav sehneyê xweş? Na. Quran nede. Na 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 na. Tu dibêjî sahneyên baş bi cixareyan min tê kişand. Berf jî hebe û çi dîmenek baş derdikeve. Mesela divê tu berê li ber bikişînî jî wî li ber bikişînî tam cixareyên me zooming bibin. Hêj ku cixare neqedî sar. Tamam replîkê bifikirin em qeyd bikin. Kevok. Sar berê veke Mesut. Mişterî tên sar. Nesê berê veke lo. Mesut berê veke. Okey. Ha replîke ve tamam. Bêje Neso derî veke. Neso tu derba zîl xebe bêje Neso derî veke. Tamam. Neso derî veke em fîlm dikişînin. Sal. Apo replîka xwe bêje. Neso re derî veke. Tamam te wisa got. Barış tu bêje. Dema cixara tune ve replîk jî nabe. Ana ez ê wan derketim. Û ekranê wê şolî be. Replik tune be ez nalîzim.